Ji bernama teşiyê dîsa dembaş temaşevanên hêja. Em îro li Edenê ne. Li Edenê gundê Tuzla û gundê Karagöçer. Li vê derê Kurdên ku ev 20 sal e ji welatê xwe bi dara zorê hatine koçkirin, di konan de 20 sal e di nav rewşa ne baş de dijîn. Ka kerem kin em bi hev re jiyana wan bibînin. Çend sal e li vir dijî? Xuda 17 18 yanî nebiye bîst 19 tê heyan bêdî. 19 sal e. Ere walla. Hûn piştê gund hatin balakirin hatin ne Piştî gund em hatî hat em hatî Dêrgulê û em du sal mayî wê de em hatî vê de şingê ve. Dêrgul ku kê derê? Ew jî milê Şirnex. Ha milê Qaza Şirnex qaza wê de e Dêrgula wê de e. Em Gurdilî ne anî em gundê me Gurdilo ne. Belê. Îja hûn hemû malbat hatin? Erê xwe em hemî hatin hin çûn Mêrsînê hin çûn Edenê. Hin hatin vêdê. Hevala Narinç, salê salê 92 diya wan de hûn hatine wê demê. 92 de hatine. Erê. Wê demê gundê we hat şewitandin? E gundê me hat şewitandin. Bi tevayê qet nema. Teyarê avêtê gundê me piştî teyarê avêtê em xerabî hatîn. Tu tiştê me nehişt. Xaniyên me şewitandin. Dehlên me şewitandin. Her tiştê me şewitandin. Belê. Erê wala. Me nîvê tiştê xwe neanî. Hema welê ser ser me hin tişt anî em hatî. Hema wisa bi rê ketin. Hema bi rê ketin me zarokê xwe anîn gelê tiştê me man wê di xaniya ve şewitandin. Erê xwedê me gelê zehmet kişand. Em piştî em hatî Dêrgulê me di wê de jî yanî zalamê me girtin kirin hefsê de. Yanî min û xwe gel ma di hefsê de. 10 sala ma di hefsê de. Wa li wê derê xanî kirê kir çawa kir? Dêrgulê. Ne me kirê nekir me ji xwe re xanî çêkir. Çêkir. Me xanî çêkir. Çiqas dem li wê derê man? Wala em sê sal em li wê de mayî. Em ji wê de derketî hatî ev 19 salê me em va çadira de halê me nînî ere wala. Xuya xuya ye ku pir zehmet e. Erê pir zehmet e. Yani wê zehmettir nînî e. Herî zêde gel jiyana me nexweş e. Erê xwedê em zehmet kişînî xwedê ve îro pênc bî me nedikarî em derê xwe ji ber boyê vekî. Me nan çênekirim. Em ne me nekarî em çîsîkê jînên bikirî. Ji ber boyê erê Quran şî. Dema berf baran û çi dikin? Xwedê berf bi baran bi me em çi bikî em Hem biçi xwe re nên bikir em niko xwarinê jî çêkî ba tê baran tê ji ber em ê gir bike em bijî agirê bigir çadira me em newêrî ê gir bikî yanî. Tu were cem min? Ev kurê te? Erê kurê min e. Were Kala were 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 ah were were. Navê wî çi ye? Navê wî Robar e xwelam ya te. Robar. Robar. Erê. Robar tu bi xêr hatî. Ji tu sax bî Robar. Erê bi Xwedê gel zehmet e. Em ê gir dike em bijî agirê bigir çadira me çadirê bişewite. Em newêrî ê gir jî bikî. Em ser tîpê xwarina xwe hem çêkî û em jî ji xwe re gund xwarinê yanî nan dikirî. Erê wala. Duh jî me nan kiriye. Erê Xwedê rû pênce me nan çênekirî. Hundir çiqas mezin e. Ev jî oda ye, oda. Eşyayê me tê van em jî tê van. Hûn tev li vir de dijîn. Çend kes? Çend wila em du pîregî. Ya ya pîrek? Em du pîreg yanî. Du pîrek. Hewiyekî. Em çi bikî? Xwezî deqe çi Tu ya din kîjanê? Ew jî ji derve ew te dî me cil şiştin em hev re kin şiştin. Belê. Ew zarokê xwe li vê de radikevin. Ez zarokê xwe ji xwe em çi oda dî ez ê nîşe degim. Ha ya ya yekî li vir e oda yekî ya yekî li wir e. Yê te çend zarokê heye te heye? Yê me çar hene yê me şeş hene. Tu dûra zewicî ew dûra? Na wala ez ewilî zewicî ew Ew ha. Ew duya Ew ji te biçûktir e. Hewiya te ya biçûk e. Erê. Ewla biçûk e. Te got yê te çend heb? Yê min şeş heb. Şeş heb. Erê. Çar lawegî du qîzik in. Yê wê jî lawegî û sê qîzik in. Ha. Ja hûn te bi hev re cî dibin tê de? Ew zarokê xwe li bir televîzyona wan jî heye, ez zarokê xwe li ya dîne. Yê te jî tu zarokê ay odeyê kû sen hemî derbasî wir bin. Erê min ho derbasî wir. Ka em derbasî oda zin jî bin. Tane çend salî? Ez. Xwedê yanî zanî nezanî ke bi sihû nehê. Sîw ne? Hê ciwanî. Eyvallah hê ciwanî. Kula xema pîr kirî. Çend salî? Xwedê ya dijî hema ne gel gerjê mastira. Ew jî yanî sihê derbas berê çiqas be nizanim. Li vê derê du zewac zêde heye? Te got. Zêde erê wala heciya yanî dizewicin ji bo keyfa xwe dizewicin. Heyne ne baş e du zewac. Te çima qebûl kir? Wallah ma çi bike me qebûl nekir lê ma got ez ê bînim min dey nekir. Min jî dey nekir. Wallah min dey nekir. Te deyn bikira wê Wallah min got neyne min got zarokê me hene zarok neyne ba. Ez îşê xwe dike bane tu kêma me nînî neyne. Xwest zew xwest got ez hema bi kêfa xwe dizewicim. Erê wallah keyfa xwe zewicî erê bi Xwedê keyfa xwe zewicî ma kê gotê nexwe. Ana Tu dixwazî keçê te tiştek wisa be tu bi dilê yanî ji xwe bi dilê mirov nabe. Tu dihêlî. Yanî tu dihêlî bira keçê te wisa bizewice. Ne kesinlikle. Kesinlikle ez bêje ez xwe şer jî ke na welê nazewicîn keçê. Tu bibî asteng. Erê wallah. Kesinlikle kesinlikle. Ja ev 20 sal e. 20 sal e hûn di vê rewşê de dijîn. We 20 sal e ji bo ku vê rewşa we biguhere we qet çi kir? Yani we serî li cihan da we. Me tiştek jê nedî feydê. Me çi bî feydê wê nedî. Yanî jiyana me ne baş e. Em îskencê dane. Em ve sê roje batê em danî cilê xwe jî em temîz nakî. Em em bênavî me rêkisî kê nan tune bî. Ê tanîra me em nên çêdikî bo wî me nedikorî. Em kuçikê agir dikî avê germ dikî. Em kuçikê nanê xwe çêdikî. Yanî jiyana me gelê nexweş e. Tiştê me divê yanî serkevî yanî halê me bipirsin me ji vê îskencê deynin. Gelê tiştê zor yanî tiştê zehmetî hemî ser milê pîregan e. Niha li vê derê erdê we bi xwe hebe hûn dikarin bi xwe mal ji xwe re xanî çêbikin. Ne bi xwedê erd hebe jî yanî imkanê me nîne em çêkî. Erê ma ne rastî xweştir e. Zarokê me deh donzdeh zarokê kesê me şixul dikin me tinanî. Yên şixul dikin rojê çiqas pere Xwedê yê şixul dikin nînî kurigê me heye lawgê me heye. Xwedê heyva me milyon mezla mesrafa me ez ê bijî heyvê milyar pere pitir çi. Me deh 12 zarokî hene kesê me şixulkeyê me tune zalavê me nikobişe me lawikê tune jî yamî sih milyon ez ê pê sih milyona cilga bîne ez ê pêlava bîne ez ê torbê a çay şêst hetî bîne pere ne. Mehê sî milyon. Ne ne rojê rojê yewmî yewmî sih milyon e erê wala. Diçe zeviya dixebite kurê we kurekî tenê. Erê yê min e erê wala kurê. Kurê te li we hemiya dine. Me ji qolê deraniya ji bo îş Quran neçû qolê. Wala 17 18 sal ye. 17 18 sal ye we barê hemû malbatê daye ser milê. Hemî ser milê wê ye Quran. Ere wala ma çi kes tuna bi şixul Ere wala çi Çiqa roj ez pasina çeke roja paşê têra ve zaroka nake. Ê torbê têra min ez ê bijî te têra heftê nake. Ê torbê şeke welê ê tanaka don welê. Ê gelek tişt zehmet e. Ê deh 12 zaroka ka ez ê pê çi xwe yekî pê yewmîgê tinê. Ez ê xanî pê çi bikir, ez ê cila pê çi, ez ê pêlava, ez ê mehfîra, ez ê ser çira binive. Ê ve zivistana heye, dorê me tune, yanî ceylan biçe gelek zor e. Ev zarokê serê me de digirî, bijî anê anê ceylan çi hem tirsê. Ê ma gelek tişt zor zehmet e. Ê ve çend sal em vê vê îzayê dikişînî, vê îskencê. Ev ji cihê xwarinê ye tîpa me, dolava me, tiştê me tê vane. Ha. Ha ev do, wa do, do, dolaba sarinç li vir e. Erê. Xwarin li vir naxwin. Vêdê erê em vêdê xwarin ser kuçikê çêdikî tînî vêdê xwarin xwe em mitfaqa dir. He mitfaq ev pişt perdê çi heye? Ew jî erzaq e. Erzaqa me me kel ji ber tozê dîmanê me kel xortiya da me got da toz negir tedî xeste li xwe derjê çêd bi. Ê ji bonê ev hevî em istirê ez ê nû re bi taniyê da da tibî hevî em ne taş bî ha. Ha ew tenûra we li ku? Taniyo mal vê de he. Ve ji ve ve sê roj bî firtûne. Ji welatî Xwedê nala me kiriye 6 milyon taniyo giran e. Em 600 kirî. Li vir dikin ji Ev Edenê. qere kuçe ji me re çêdikin em kirî 6 milyon em diyo heta li dime. Taniyo Hûn qet da diçin bajar tênê? Em memleket Na na bajar çarşî sûk. Ewlam çi em gelê cara. Bi xwe diçin tên hûn. Erebe ji vir derbas dibe? Derbas dibe. Hûn bi xwe lazim e hûn bi xwe diçin bazara. Erê wala çarşema bazar tê vê de gund em ji xwe re çî bazar eşya meşya tînin. Zehmetê me dîtî ji bo welatê xwe me dîtiye ji bo yanî ji ber miletê xwe me dîtiye yanî gelê Me çi dîtibe ji bo welatê xwe me dît yanî ere wala. Belê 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 rast e. Dîsa em vegerê welatê xwe hez ku me tişt îzda nedît yanî. Dîsa li me. Bi rastî jî vegera welatê welat ji vê rewşê baş ne tenê ji bo wê ji xwe her tişt ji ser welat û em ketine vê rewşê. Ere wala ser welat em ketine vê rewşê ser welat em ketê hefsa ser welat me yanî her tişt me ji bo welat dît. Em ne pojmanî dîsa ma. Kes nigile. Heta ku em saxî, heta em saxî dîsa em pê doza xwe ne. Heta demlekî xwîna me heye dîsa em pê ne. El ber pêz bî ez û boyê xwe li ber cût bî û çaqê avê me dest xwe kir li guhê xwe da em tirsayî em digiriyayî me gelê îskence dît. Dîsa em herî welatê xwe yanî ew pîsqirûçiya tirsa me hemî her dîsa keyfa me yê bê. Em ê ji xwe re pêz xwe yikî, em ê cûtê xwe bikî, em ê ji vê yaşemê derkevî, em ê heywanê xwe xweyî bikî. Avê me ava vê de hemî zêhke di yanî me nexweş dê çawê ne taze yanî gel nexweş e. Ya gundê me însanê wê nexweşî nedigirtin. Çi dema însanê vê de êlaç xwe ava dermakî ve xwe tev hemî bî xeseli kela şiyan de ne wê. Nol yanî li gunda ava çiya daha sexlemîtir e. Yanî gera wê yanî her tiştê wê hewasê wê gelê ji vê de xweştir e. Vê de gelek tişt nexweş e. Axa wê hemî xestelix e. Ava wê, geyayê wê, êla yanî zebzê wê her tiştê wê ji bona êlacî çêdibe. Ê ji bona wê qasê hemî dibe xestelix kevî îçî însan e. Yanî ji ber yanî çend sala li gunda heyne însan e welê yanî di qelb qirêzî çêbiya nexweşî li gunda tune bî. Hema qet qet û xanî tune be ji hev konê xwe bigirin biçin ser axa xwe. Ere wallah em vî konê hev vî memleket vegirî jî vê çadira laylûn. Ew berf û barane ser çadirê jî bê dîsa û xweştir e ji bê dîsa. Ere bi Xwedê. Ere wala gel xweş e. Darê we hene ava me xweş e memleketê me gel xweş e. Botan xweş e ma. Kerem kin em çay vexwin. Elektrîka we çawa ye? Çawa tê ji ku tê? Elektrîka me niho ser navê axan e. Ser navê axa. E, ser navê axan e. Axa kê xwediyê van bê erdê ye? Xwediyê van erdan e. Ya min meze ji beriya niho nîv saetê tepkî dabîn xweyê wê. Hatin sogmîş kirin birin. Dibêje çi dibe ez digirim dibim bi dilê xwe hema li gorî di kêfa xwe digire dibe. Li gora meze meriyê wî tepkî dabînê gotibî te çima saet daye wan. Meriyê wî xwedî ya axa tepkî daye dibe. Axa dibe çima dibe nebe. Demekî keyfa wan ji me re nayê ji ber wê anî vê tiştê dikin. Hena normalde anî gora dewletê jî normal yasa göre jî normal e anî her kes saet fatoralî ye. Fatoralî ye ev ji beriya sê roja Min fatora wê razandiye. Îro jî xwedî meriyên wî tepkî dabî. Elektrîk elektrîka axa ye min wê fehm nekir. Erê elektrîk ya axa ne niho elektrîk resmî Çawa ya axa axa diçe ji dewletê digire elektrîkê tîne dide we yanî ev tiştê wisa çawa çêdibe? Niho fatorê wan saetê ser navê me Ser navê axa dide. Ser navê axa didin. Ser navê me nadin. Yê avê ser navê axal din ser navê me nadin. Dibêje heger em bidî sankî ev jî bîn yêrliyê vêrî. Çima dibê axa xwediyê we ye dibêjin çi? Abone ser navê me nade. Abone ser navê me nade. Em nikî axayî bişixulî abona me ya avê jî û ya eletrîkê jî ser navê wî axayî ye. Kengê hesabê wî ji me re nê em îşê wî nekî ê qut bike abona xwe qut bike. Em bêjin hûn we tev biryar girt ew kurdên ku li van dere dijîn û di van konan de dijîn. Hûn tev biryar bigirin bêjin em êdî em xebata xwe didin sekinandin em ji te re naxebtin. Çi be wê? Wê karê axa bisekine. Wê demê. Karê axayê bisekine yê bijî me nexwe o zeman bar kin. Hîn mecbûrî bar kî. Hînê gunê xwe xira kî nexwe. Dera em biçîkî jî tune. Ji ber ku we ji vir de nexin der hûn mecbûrî qebûl dikin Em mecbûriyetî gelek tişta qebîl dikî. Em ji sebebê em mecbûrî stoyê xwe nims dikîn. Sebe em ji vê dê rabî cih û war dî tune em biçî tê de bijî em mecbûrî stoyê xwe nims dikîn. Ew dibêjin çi em dibêjî erê. Axa niho me li dixebatandin demê îşê wan xilas bibe hêdî eleqê ji me naynin. İstifayên me naynin. Dibê Dibê karê min bo ew qediya. Dibê karê min qediya herin welatê xwe. Ê em jî nikarî biçî welatê xwe. Hûn jî dibêjin em naçin. Em jî dibê em naçin. Yanî me di wê de ne xanî ye ne memleket e ne tu ye. Her tişt gundê me kirine ye sax bêlge. Ev e 23 sal e ez neçûyî ser tirba bavê xwe. Hê hê qedexe ye ketina gund. Hê qedexe. Ana hûn qet kesek nikare bikeve gund. Ve 23 sal e hê neçûyî ser mezelê bavê xwe. Anha rêya gundê we vebe hûn hûn ê biçin gundê xwe. Riya gundê me holê vebe. Em bêjin qedexekirin rabû. Qedexekirin ma 22 sal e ez mane di gund de min ceyran nedîtiye. Min çemeçûr mekîne nedîtiye, min bûz dulavî nedîtiye, min erebe nedîtiye. Sadan hewade min helîkopter dîtiye hatî û çûyî. Belê. Wegidî tune. Nexweşê me çêdibî me nedikarî em bibî erebe tune bîn mirin. Me nedikarî em bibî tixtor. Ha heger riya me çêkin, xaniyê me çêkin, ziyan û zerara me bidin em dixwazî biçin welatê xwe, em dixwazî biçin gundê xwe. Hema me serbest berdin. Hingî roj bomba neynin ser me de bernedin. Hingî roj me negirin nebin gûsaltiyê nebin cizeviyê em dixwazî. Ema weke berê bi zulm û zorê li me bikin em naxwazî herî. Em newêrî anî. Em tirsan anî em newêrî. Ana her tişt çareser be û hûn dixwazin bi rastî jî mirov van konê xwe bibe li gundê xwe bijî ji vê rewşê baştir e. Temam e zaten ne qedehe be em em dixwazî konê xwe bibî konê xwe bibî di welatê xwe de Qurmîş bikî di welatê xwe de bimirî. Em vê tiştê dixwazî. Em miriyê welatê xwe ne. Hema qedehe bi nehêle her roj bê baskê bike, her roj bê operasyonê bike, her roj bê bomba bavêje em newêrî. Belê, belê, belê. Lê ez hêvî dikim vegera gund gundan vegera welat wê çareser be. İnşallah. Em jî dixwazîn. Em hêvî dikim. Belê gelek Şam şêrîn e ama welat şêrîntir anî. Belê rast e. Çawa day? Sağ Baş. Kengî hatî? Valla heşt heşt meh bûne. Heşt meh. Ewa vê derê çawa dît hûn çawa hatin vir? Berê hatibûn hûn? Na valla em berê cara natine. Tu ji kîjan hûn ji kîjan bajarê hatine? Kîjan ji kê dera Rojavayê hatine? Kobanî, Qamişlo, Kobanî hatine. Gelek malbat hatine hûn? Valla em vê hersê malan em hatine. Kesê we li wir maye niha? Berê mane. Mane. Kî eqrebê we hene? Tey hûn bi hev re diaxivin? Valla zarê min li wir mane. Zarok li wir in? Erê diya min li wir maye birayê min gel wê derê ne. Zarok çi dikin li wir niha? Saxî te dikin valla ew li wê derê ji xwe li firnê dişixulin. Dişixulin. Cî wan bi xwe ye? Peyê wan firnê dişixulê. Ha. Îja tu bi wan re diaxivî, telefon dikî? Erê wal telefon dikim. Her roj çend roje carek? Wallahi sê çar sê çarê rokê. Sê çar roje carek. Erê. Tu dixwazî vegerî? Walla Kobanî. erê. Rewş baş be, tu dixwazî Xweş be, meriv dixwaze vegere welatê xwe. Vegerî. Welatê şîrin e. Ji vê rewşê baştir e, ne wisa? Walla xweş e. Ha? Ev cî te ye? Em şûre bikin. Hûn du kes birin. Zarok hene yê Ez hey 11 meh ne zewicî me teqrîben zarok tune ez avê sê meh bûm em hatine Tirkî heşt meh heşt meh hîv em hatine. Tu li wir zewicî hûn Ez wir zewicî me rê. Hûn tev bi hev re bi rê ketin. Em tev hev re rê ketin. Hûn bi kîjan rêyê hatin? Hûn meşiyan? Em meşiyan. Em meşiyê hatin. Çend roja meşiyan? Wala em teqrîben di sê saetan meşiyan. Sê saetan hûn hatin. Erê. Em diriviyan û dimeşiyan. Hûn hatin kîjan sînorê? Em hatin sînora Qiş Qirqamişlê. Û em dixwazin em vegerine bajarê xwe, em Kurd hemû yek bê. Başî. Navê te? Hülya. Tu ji ku derê? Lurfê. Ha ez a wisa ketim hundir qisûrê nenêre. Ya tiştek nabe. Te paqij kir ji ber wê ez li vir sekinîm. Tiştek Erê ev kincê te yên Urfeyê. Erê. Pir xweş e wele. Ez ê bidim te. Spas li te hatiye. Li te hatiye ew xizma xizimê te, guharê te, kincê te. Te her roj wisa li xwe dikî. Erê. Belê îja li vê derê çawa jiyana we? Rindin wele. He? Rindin işte normal. Tu diçî welat tê? Erê. He? Her sal diçî? Na wele. Bavê min mir. Yek sal çûm, îsal de çûm li eyd, hatim artıq neçûm. Gundê we heye li wir? Erê gunda me heye yanî. Hûn ji bo çi hatin vir? Li îşê digerin, pere tine. Bo boy bixebitin, e ji bo xebatê hatin. Erê. Tu dixwazî vegerî welatê xwe? Abo em naxwazin. Wele. Dixwazî biçî mala te heye li wir? Na wele. Mal tine ya ma em ê bikin belkî. Berê tu li wir di kirê da bûyî? Erê. Kirê balê. E tamam spas. Gelek spas şer qewet be. Em wextê te negirin. Gelek spas sabî. Çend sale te mala te hatiye vir? Çend sala mala me hatiye vir? Deh sala. Deh sale. Hûn bi hev re hatin? Em vê gire hatin. Hûn çima hatin? Gundê me nexweş bû, tedohîl me hat kirin û me gundê xwe berdem hat. Gundê we hatiye valakirin? Na wala Hat gundê me şewitandin gundê gundê we. Gundê me ne vala bûye niho milet tê de heye lê belê em nexweş bî em hatin. Ji ber çi nexweş bî yani? Tedoyîn me kirin nexweş bî em hatin. Kuştin hebî nexweşî hebî girtin hebî. Belê. Îja niha hûn dixwazin vegerin gundê xwe? Heta dinya xweş nebe kurd nebin. Tim venûgerî. Ew xwest teqez tu dibêjî. Xweş be tu yê vegerî welat. Eyola xweş bibe kurdê me bibin. Ewa me bibe em ê vegerin. Te bêriya gund kiriye? Wey eger li bêriya gund kê îsala çêbiya sê çur hey bû. Em biharê çûyê em bo roja hatîn. Ha tu biharê çûyî. Te te hesreta dilê xwe rijand tu hatî. Qîza min li wê bûya çêbîm nebistî min li wê bîn mola me li wê ye. Ez çêm ez bo rojo hatim. Tu dixwazî hûn hema ser hev biçin vegerî gund. Ege xweş bibit em gelê dixwazîn. Ja ev ji derve de kon xuya dike wextê mirov dikeve hindir way duwarê wê hene. Merov nizane li derve de kon e. Wextê bûye ne wisa. Merov nizane çadir e. Wek derve de çadir e temam. Malda xaniye. Malda xaniye wele germe jî. Ya. Difikirim vegerim gund. Ya ev barı sürece olumlu herit em vegerin. Hûn dixwazin vegerin. Tabii em dixwazin. Em her kuçikiyê xwe re em dimirîn. Bila em hingivê wan nexwî li vê dê. Bila em helwa wan nexwe em kuçê xwe bixwin Ne wisa, bi rastî jî wisa ye. Tabii. Mirov heta vê rewşê de dijî, mirov konê xwe dibe ser axa xwe datîne li wê derê dijî. Ama niha ortem dibên bari sürece heye tê xweşî çê bibe em ê herin ez ê Tirkiye xweş bikim ez ê Kurd jî eyne mîna Tirko lê ke ew milet yanıtmış dikin. Bari süreci çê bibe em ê seve seve em ê herin memleketê xwe. Memleketê ma xweştir e şêwo ma çi ye vira çi a nêvê zibl û nêvê çamura wa re va qenalê wa de. Ev rewş jî bi dîsa bi zordestiya wan çêbûye. Ev rewşa anha em tê de dijîn ev dîsa bi zordestiya wan çêbûye. Bi rastî jî. Gelek spas em biçin cem dayê ew jî ji malbatê ne ji malbata we ye dayê wan. Ê tamam. Ew pîrego min e. Ha ser çava ser çava. Tu ji Şirnexê? Şirnex çend sal e li vir? Ev 20 sal e. 20 sal e. 20 sal e hûn di vir de dijîn? 20 sal em çadira de ne. Hema eynî hûn hatin li vê derê we çadira xwe de konê xwe danî hûn êdî we cî xwe neguherand. Na em Tozlay em hatî vira û em gerane me nûga daniye vira ve çend sal em. Ji vir re dibêjin çi navê vir çi? Qaraköçe. Qaraköçe. Ev Qaraköçe em laskî berê çûn Tuzlayê li wê derê kêmtir hindiktir malbat hebû. Erê. Li vê derê zêde hene. Pir hene vê derê. Erê îşe jiyana we çawa ye? Hûn her roj hûn çi Wallah jiyana me nexweş e. Diçin xebatê, mêr diçin xebatê, jin diçin kê hûn çawa dikin? Mêr jî çin o, jin jî çin o. Tu ji diçî? Xwedê ez nika biçim. Zarokê me hemî hûrê ne nika biçim. Çend zarok hene? Çend zarok? Heft in. Heft in? Erê wallah. Mezin in, hûrik in? Hemî jî hûrik in, êk mezin e. Yek. Ew jî dixebite? Ew jî çi mektebê? Zarok tev diçin mektebê yan dixebitin? Wallah naxebit. Ê xebatê tune hemî kiçikin diçin mektebê. 20 sal e we qet got em biçin bajêr an jî vegerin gundê xwe? Wallah me divê em ma kê navê heyata we xweş bi me divê lê hema naqede dest me nekevin. Tu dixwazî vegerî gundê xwe? Ewla dixwaze heyat xweş bibe dinya baş be. Anha hûn çima venagerin gundê xwe? Em biçî wê de jî heyat ne baş e em nika herin. Yani ji ber çi ne baş e? Anha ji ber şer dibêjî, ji ber xebatê dibêjî? Ji ber nexweşî dinya nexweş e jî em nika. Yani rewşa wê derê hinekî neguherî? Xwedê rewşa wê de jî ne baş e. Ne baş e. Haya we ji wir heye hûn havînê diçin têne yani? Ne em îkca naçin wir. Qet naçin. Ne bi xwedê em vir. Kesekî we li wir nemaye? Kesê me nemaye. Mala me xwe kes tune. Em mecbûrî em viran. Sala hûn hatin gundê we hat valakirin hûn hatin. Gundê me xela Hat şewitandin. Hat şewitandin. Tiştê me nehişt. Xaniyê me şewita, erdê me şewita, darê me şewita. Çi tiştê me nehiştin. Em perîjanî hatine vê dê. We koç kir hûn hatin. Erê willa. Paz şewitandin, bin bot avêtin, dewar şewitî, paz şewitî çi tiştê me nema. Aha rewşa gund baş be, xaniyê we li wê derê hebe an jî Em hûn bikaribin wê derê kar bikin tiştê wisa. Hûn dixwazin vegerin? Ela me tabî em dixwazin lê ma kê naxwazin. Yanê rewşa welatê mirov ji vê rewşê xweştir ne Erê wela xweştir e. Te jî 20 sal e li vir î. Ha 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 ha. Te qet 20 sal e neçû welat. Na. Qet. Ala ez cagê çav me. Carek. Birê me emrê Xwedê kiriye ez çûme tehziya Xwedê ji te re dîbe. Tu bêriya gund nakî? Belê wala ma ez çi bikim? Ez çi bikim? Tu dixwazî vegerî welat? Dixwaze. Gelê dixwaze lê vêca weke dest min neke ma ez ê çi kim? Îja wextê hûn ji welat derketin rewşa wê wir wê demê çawa bû? Ana çawa zanî? Xweşî. We berê çi dikir li wir? Em xwe heywan û em koçer û em çûyî zozan û. Hûn berê jî koçer bûn? Erê erê. Em çûyî zozan û em tatî sewara me çadirê xwe konê xwe vedigirtin konê. Me vedigirt û pezê xwe tê xist tê de û em û xwe jî çûyî tê de û vica milkê me yû erdê me yû. Vica niho em ketîn derî kolanê xelkê. Vica xelk. Hûn gundê we hat valakirin şewitandin û ji ber wê derketin ne? Gundê me şewitandin. Gundê me şewitandin, erdê me şewitandin. Ti tişt nehişt me re. Agir berdanê ya welê û got qiz welê berdanê. Çima ketina gund heye qedexe ye anha? Ha. Yani yasax nebe hûn ê biçin. Emrê kargî me me divê em biçî. Rêve be hûn ê biçin. Emrê kargî ho. Îja dema koçeriyê de hûn diçin kîjan zozana? Em çûy kepirê, em çûy çemê karê, em malê çûy wa zozanê corî. Seh şernex re va çiya. Xweş bû. Çawa kêfa te dihat? Kêfa min gelek hatê. Ez wey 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 agirî. Wey niha radibe ez holî tê. Diwestî na? Ez kevim, ez kevim. Aqilê min bad be. Belê temaşevanên hêja bernama Teşî îro li Edenê bû. Me li Edenê Kurdên ku ji welat koç kirine bi koçberiya mecbûrî hatine vê derê me xwest em jiyana wan rava we bidin. Û me dît ku 20 sal e bi rastî jî jiyanekî nû li vê derê nehatiye avakirin. Li benda qedandina şer in. Dixwazin ku şer biqede û ew jî vegerin welatê xwe ser axa xwe jiyanekî nû ji serî de ava bikin. Heta bernameyek din bimînin di nava xweşiyê de. Bi xatirê we. Ez û berîvana xwe nadeyên terka Kurdistanê. Merhaba berîvanê Hay berîvanê wê soza behra Wanê Wela telaqê jinberdanê Bada îmanê Em nadin terka Kurdistanê ez û berîvana xwe çine serê çiyayê Kurdistanê. Were berîvanê bakir got şivano Şivanî mala bavê min o Wele pezê şivanê min gelek o Harewa şivano Were pezê şivanê em renge rengo Pezê şivanê em renge rengo Were pezê pezê xwe bide. Li waleka de bê tengo.